ev dibe qonağa sêmîn ya operasyona ewlehî û mirovahiyê em di kampa Holê de dest pê dikin. Her du salên derbasbûyî zaten em bêjin operasyon hate dest pêkirin û îsal jî me operasyonekî dest pê kir. Tabii ki me ji beşê muhacîrata de dest pê kir. Ev beş piranî jinan digire yani jin tê de dimînin. Taybet ev sê rojî me bûne em operasyonê em rêve dibin. Bi pêşengtiya hevalên yek hejê ev operasyon bi rêve diçe. Tabii ki bi pêşketina operasyonê û bi gerandina ku hindir kampê de tê çêkirin henî piranî jinên Daişî ne. Dema mirov sekna jinên Daişî mêze dike ew ê yekê mirov dibîne taybet beşê muhacîrata jinên ku hatine perwerdekirin ji aliyê Daişê de jinên ku li ser esasê bi taybet em bêjin ana divê derê de eşbelil xîlafet têne avakirin. Ev jin bi wêr û lê radibin û bi vê misyonê jî tev digerin. Taybet mesela em bêjin di kampê de zarokên emrê 5 salî 6 salî û jê jûrdetir jin bi vî rengî wana perwerde dikin li ser esasê ji bo pêşeroja Daişê pêşengtiya wê bikin. Yani zaten vê yekê jî bi xwe jî bi nav dikin işte ev eşbelil xîlafê ne ev pêşeroja Daişin yani em ê dewletekî îslamî bi van zaroka çê bikin û li ser vî esasî em bêjin van jinana bi vê rolê radibin û va zarokana bi vê awayî perwerde dikin. Tabii ki em bêjin di navbera va sê rojana de bi gerandina me pir malzeme pir tiştên ku em bêjin henî yani cûr be cûr dixwazin pê xerabiya bikin ya da dixwazin pê çalakiyan bikin li hemberî hêzên me wekî hêzên Qesedê û di heman demê de em dibêjin hêzên Qesedê tenê ne vî rengî ye. Tabii ki ana em bêjin di rojava de ev kamp tehlikeyekî ava dike feqet tenê ne ji bo rojava tehlike ava dike ev ji bo tevahî dinyayê tehlikeyekî ava dike. Li vê derê jî me got ev sê roj jî me bûne pir tişt me dîtin pir malzeme me dîtin taybet mesela wekî malzemeyên teqemeniyê wekî madeyên teqemeniyê yani li vê derê diyar dike yani dixwazin çalakiyên teqemeniyê pêk bînin yani çalakiyên kuştinê. Di heman demê de mesela carê nava kona de dema em mêze dikin zincîr em dibînin şûra em dibînin û di heman demê de me got işte jin zaroka perwerde dikin tu mêze dikî yani şûrên ku hatine çêkirin ne şûrin yani bi tiştên pir besît tiştên bi vî awayî çêkirin yani tiştên pir besît tu mêze dikî hesinekî kirine şûr vî rengî zaroka ji bo şêwazê Daişê çibû zarokan ji ser wî esasî perwerde dikin mesela cî bi cî tu mêze dikî şûr destê zaroka de îşaret ji te re dikin ji te serê te şerjê bikin û her wekî wê û heman demê de mesela me got zincîr jî yani zaten sala çûnî du jin bi zincîra hatibûne girêdan henî yani aracên bi vî rengî malzemeyên bi vî rengî di hindir mixayê de têne dîtin. Di heman demê de cî bi cî mesela hindek sirnax têne dîtin hindek tûnel têne dîtin yani ev jî dide diyarkirin ku armanca wanî em bêjin ji mixeyemê birevin ji mixeyemê derkevin û yani tiştên ku dixwazin li vê derê pîlanên ku çê dikin dixwazin li derve pêk bînin wê yekê bikin yani ser vê esasî mesela cî bi cî hindek tûnel heval dibînin. Ew zincîr di sala par de werê bîra we jî hindek dîmen jî hatine belavkirin li ser ragihandinê derketin. Taybet mesela em bêjin jina pê girêdirin kesên ku wana godar nakin kesên ku nayên ser rêka wan
وانا گودار ناکن به وی رنگی او زنجیر جبونا وی که تینه بکارانین انسان کل وی داره نخوازن ام بیجن وی فلسفه اساس بگرن یا دا وی ایدولوژی اساس بگرن به وا زنجیرانات خوازن yani van insanana او بکن işkence بکن ده همان دمی ده بری دمه که اف آگاهی جهات işte mesela جبر کو دجن پوری خواه بون هات نقتل کرن به دستین وان جنانا yani ev arajın bir rengi taybet jbuna kuştina insana tene bkarani jbu işkence insana tene bkarani lvederi ligori ve idina hedefin kuan bejin jbuna me hatne diyar kirin هی بهتر به پیشکتنا وی اپراسیونی ده او هدف تینه گرتن او جنین کوان بیجن دقام پیده هندک چالاکین کشتنی پیک دانیتن هر وها هندک آگاهین لسروان هبون اف جن تینه گرتن و همان دمه ده جی بجی مگوت یا مگو هندک معظمه مدیتن او تشتین کو ام دبینن ایدینا امان تشتانا دست سر دکن و جبونا کو هیم بهتر ام بیجن اولهیه کی دناوا باجارین مده و همان دمه ده جبونا تواهی دنیای چه به اف اپراسیون پیشنگتیا یا پیجتی بکانی انا دهندر مخیم ده پرجن هنه yani ve ki kabul nakin ve işkence kabul nakin ve zahta ku servante avakirin kabul nakin fakat jber ku tırseki jihaya ev jin zede nikarin dengi xabikin jibuna ve ki be peşketina ve operasyoni heger jinin be vi avayı hebben dikarin be hezin ye pejere him beter muhattab ben o yani جوی زخته هایی دکارن خواهو بکن خواه خلاص بکن tabii ki mesela tane mezet ki hınjın hınjı tırsara dengi xonakın jber ku beri ana jimegut dijin hebun jber ku tani pori xove kirin ew jin hatne kuştin ev tırseki de dava kirin beve ew ez dixwazim bêjim yani jinên ku vêyekê qebûl nakin dikarin dengê xwe jî bilind bikin û dikarin bi hêzên yê pejê re par bikin û vî rengî dikarin xwe ji vê îşkenceyê jî xelas bikin. Ev zarokên Daişê wek amûrekî wek şerekî vê bikardînin li vê jî neçike bikardînin hemberî insaniyetê hemberî insana bikardînin.